Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja ji metbexa nan û dan em carekî dî bi hev re ne va ye em ê îro bi xwarinekî dî li pêşberê we bin. Îro bi rastî jî em dixwazin hin xwarinên xweş bo we çêkin ji bo wê awê jî em û Dalyan Usta carekî dî bi hev re ne. Merheba. Çawa yî? Sax bî spas dikim baş im çok şükür. Em hergav pirs dikin em dibêjin van rojên nexweş çawa derbas dibin lê belê êdî em zêde behsa yî nakin. Çok şükür ana em di hundir de ne. Lê belê nikar derkeve ama baş e çok şükür. Yanî çûn û hatin hinek dest pê kiriye hinek normaltî çêbûye lê belê hê jî pirsgirêk dewam dikin ji ber wê yekê em zêde nikarin derkevin herin gunda û wara bigerin û hin xwarinên herêmî bînin ser ekranê we lê belê îro em dixwazin carekî dî bibine mêvanê mala we bi Dalyan Usta re. Ka vaye me dîsa tije malzeme danîne ber xwe em navê xwarina ewil bibihîsin paşê em ê berdewam bikin îro tê ji bo me çi çêkî? Îro şîranî çêkin şîraniya Cira dibên cheesecake, pasta ye yani cheesecake e. Şîraniya bi mast çêdibe. Ji bo qasî mesela bi İngilizce dibên cheesecake ji penêr re dibêje, ji mast e yani. Wekî din? Ji penêr re dibêje. Wekî din em masî li vira çêkin. Me masiye daniye ber xwe, em masî çêkin. Ew masî çêkin. Çawa tê çêkin? Masî me vê cara em di tawê de çêdikin, em di ser izgara çênakin. Em ê qirep çêkin. Belê. Wayê nanê şilekî ji re dibêjin. Ser sêlê çêdibe. Em ê dikê tawê de çêkin. Ew nanê şilekî em ê mesiyê xwe di tawê de çêbikin. Têk miskî wî hinkî penêrê qaşar heye em ê bikin ser bavêjin firinê te. Tamam zêde zêde em ew nekin. Em ê gavekî dî bi yanî bi awayekî berfireh em ê bibînin çawa tê çêkirin. Em bêjin niha me malzemeyê xwe danîne ber xwe, me xwarinê xwe nas kirin ka em ê çi çêkin, nan û dan dest pê dikin. Belê me got em ê kîjan xwarina çêkin niha jî dor hat ku êdî Em malzemeyê xwe nas bikin. Bila Dalyan Usta hem pasteya ku em çêdikin hem xwarina ku em ji masî çêdikin kîja malzeme dikevine navê bila yek bi yek ji me re bêje em ji pastê dest pê bikin. Li vira pasta cheesecake em ê çêkin. Biskivî dikeve ke me hane bavêjin robotê ew çokolata Ev ê hûr bibe ne? Ew ê hûr bibe. Tamam. Li vira findiq heye findiqê Kutayî. Kutayî kutandî heye tê de şîranî şekir tê de kirinekî yani. Belê. Hazir e. Li vira çokolata me heye, li vira penîrê hem jî mastê çikandî heye li vira. Penîrê, penîrê kîja penîr e? Ev ya labne penîr. Labne ye. Labne ye. Ha, mastê krem peynîr. Û mastê palandî heye di nav de. Tamam. Mastê palandî ev ê çikandî. Û li vira çokolata spî heye. Hûn dikarin eva. Çokolata spî ye. Me helandî ev ya. Me hinkî helandî ji bo qasî ku nerm bimîne. Em ê bûyî bidin ser cheesecake wî jî. Her wiha li vir krema heye barke. Krema ye rûn e rûn rûn piskivît û findiq bi hev re dikeve binê cheesecake. Ev rûnê malê ye? Rûnê malê ye. Ev jî me helandiye tamam rûnê malê ye. Tamam ev yê. Li vir em ê nanê şilekî çêkin. Li vir dehevêkî me hene arvanê me heye şîr heye li vir av heye hinkî. Tu qasî nîvkevçî çayê xwe jî dikevê zikê wî. Tamam. Min li hev xwe di tawê de çêkin nanê şilekê. Tamam ew li gunda li ser sêlê Ser sêlê çêdibe. Em jî niha di tawê de çêkin. Tamam. Ser sêlê çêdibe. Me nanê şilekî li herêma Badika me çêkiribû. Li ser sêla li ser sêla kevirî. Ser sêla kevirî e rast e heye. Sêla kevirî bû yanî bi rastî jî ambiyansekî pir xweş bû. Tu bi xwe jî badikî ji xwe ji wê herêmê yî. Me li wê li wir me çêkiribû pir xweş bû bi rastî jî. Ew nanê şilekî ji bo masiya ye. Ji bo masiye. Li vira masiyê me hene me levrek aniye levrek ew ê. Levrek ew. Masiyê behra ye. Masiyê behra ne. Li vira ana ji hev biqetînim zikê wî wan hestiyê wî tawa jê derxim. Sîrê me li vira heye pîvaz heye, îsot heye, firingî hene. Em ê anha hûr bikin masiyê xwe jî çê bikim zikê wî teva jê derxim ez ê ev bikim. Ewil di rûnê de wê çêbe paşî em ê. Tava de çêdibe wextê em bikin zikê nanê şilekî û lê biqelebînin qaşar bin ser bavên firinê anha em ê çê bikin ew ê te bibe. Nexwe mirov dikare bêje Masiya şilekî. E, dibe. Na, masiya nav şilekî. Nav şilekî. Tamam, me navî dît. Tamam, em ê wisa bêjinê. Û her wiha penîrê qaşar me daniye ber xwe ew dikeve nava wê jî tamam. Û wekî din malzemê me baharat hene. Catirênkî dikevekê, sota sor li vir heye, xwê dikevekê, rûnê malê dikevekê, hinkî qirema me jî li vir heye, hinkî wî jî tekin zikê masî. Tama wî xweş dibe ji qasê em ê çê bikin. Lê baş e. Em çi bikin? Em dest pê bikin. Başlamışî ewilî dest bi ew kê bikin. Li vira qalibê me heye ev ê çembera ji bo cheesecake ye. Ev ya ji bo cheesecake hatiye çêkirin. Binê wî der dikeve. Rengê jî xweş e mor e. Tamam. Ev ya dixwazim dest pê bikin. Em dest pê bikin. Ev ya destpêkê de me vê bikarbînin, robotê bikarbînin. Robota me bere li bira ew bikin. Tamam, tiş nabe. Bisküvita tê hûr bikî. Bisküvita me bikin zikankî. Qasî du paket bisküvît heye. Ji bo em ê bikin binê wî. Wana bişkênin. Ev carna cheesecake awakî dî jî çêdibe. Vê carê me Awayekî dî çawa? Awakî din jî dîsa aynî mast dikeve feqet çokolata nakeve zika. Hêk dikeve zika, hinkî arvan dikeve zika. Dabê jî firinê de firinê de dipijê. Anha em ê cheesecake cemdandî çêkin. Ê cemdandî. Cemdandî. Tamam em ê piştî ku me qedand qediya em ê bavêjine dolabê ne em ê bavêjine sarincê. Ev ya findiq in, findiqê kutandî ne. Zikê wî de şekirê wî heye yani şekir tê de helandine. Ev jî dikeve navê. Dikeve navê. Ev ê bi hev re li hev dikeve. Li bi hev re li hev dikeve. Li vira jî rûnê malê me hinkî helandiye. Em wî jî berdine. Wî jî berdê kê xêra xwe. Tamam em wî jî berdine. Tevî berde serê bigerîn bere bi hev re ew bibe. Tamam me rûnê malê jî aha li ser gerand. Heh. Tamam. Em hûna robota xwe bigirin ser wî. Me zêde kiriye herhalde. Öyle be tamam. Tamam baş e. Seknen viya bizivrîn. Be bike ez ê binêrim. Ez zikê wî hinkî rûn û Hinekî dî jî tê bavêjina wê. Du girtibe parekê baş dibe. Wa baş heliya di nav hev de. Ya ana me bav ji dolabê ji bo qasî ku rûn tê de bicemide, binî wî bê cemdandine. Eway findiqayî bes e. Findiqa wî jî ez dixwazim tişkî dijî bavê sika bira hinkî hem tama wî hem enkayî xweş Carekî dî em ê li hev bidin. Tamam. Ah, bes. Û piskewîtî rûnê falan bes e. Piskewîtî bes e pira jî. Yani ez me qalibê te mezin bû, dikayî zêde bikê. Bes. Bes mesela bir tane tamam. Bes. He bes. Tamam. Mesela bir galap kin. Ve yedi bir kez ki qalabê xwe. Ev dikeve binî de. Dikeve binî. Baş e. Me viyana bisküvît e. Fındık e. Bîna wî jî xweş e. Ewla bîna bîna wî xweş e. Rûnê malê jî tê de ye û fındık tama fındık bîna wî jî xweş tê de. Ev niha binê wî yê dî. Viya binê wî ye. Tamam. Karê me bi vî qediya? Karê me bi vî qediya ye. Ez viya ji vê derê rakim bila me asteng neke. Baş e. Em binê wî gere dûz bikin wek. Bêderê gere dûz bibe. Niha ev ya te binî rast kir. Binî rast kir ez vay li bardaxê de ji bo qasî ku tam bê penkirinê binî wî. Wê hinkî di jî bi bardaxê bidewsînin. Tamam. Ji bo qasî ku tev wek hevdû bê. Ha divê baş bidewse. Baş bê dewsandinê ji bo hevdû jî bikirê. Ana min bavêjin bû zikê dolabê ji bo ku bê parekî bicemidê. Baş e. Niha ev malzemeyên dî ku me danîne ber xwe û paşî dikevnê. Baş e me berevî hinkî bicemidê me paşê wî jî bikin zika me bavêjin dolabê. Tamam. Paşê me wextê çokolata me jî li vir heye me berî ser bidin. Viyan normalde heta 4 5 saet de dolabê de bimînî daha çêtir e. Xweş hev yani digire yani. Sarincê de divê baş bimîne. Baş bimîne ji bo Belkî îro derfeta me tune be zêde bimîne me di aliyê cemedê de em mihefaza bikin heta ku em xwarina xwe êdî çê dikin. Baş e ew ya hema bêje temam bû destpêka wî temam bû. Destpêka binî temam e. Tamam. Ez bim ev temam bû êdî. Ev ya temam e. Niha bavêjin zikê dolabê cê cemedê. Tamam. Wekî dî ice tê piştî wî çi bikîn ha? Li vira em ê dest bi çêkirina şilekî şilekî bikin, dest bi şilekî bikin. Ji wî qasî bere vê hinkî dolabê de bicemidê. Piştî wê em ê li vira malzemeyê me yê penêrê me heye. Ê ku ê dikevne ser em ê wan jî nîşan bidin. Tam bicemidê ji wî qasî ku em hêja wî berî serî de. Tamam. Nexwe ez viya ez bar me dolabê heta ku tu jî dest bi karê xwe bike. Tamam. Tamam. Tamam, inca dest bi çêkirina şilekî. Şilekî. Li vira du hev hêkê me hene. Baş e, ez viya bigirim ji te re. Böyle hinkî li hev xwe. Tamam. Çekmiş bikin. Nasıl? Şîr bikin hinkî. Tamam. Tu ber diyezê Qasî deha hêke viya jî bardakî şîr e. Tamam. Qedhek şîr. Bes e. Bira arvanê me heye. Hinkî dijî li hev xwe. Ez dixwazim ev şilekî em carna şîranî çêdikin. Mesela em zikê wî mûz dikin êkê em çokolata lê çêdikin. Wek tatlî ye ew jî ji xwe. Vê cara em xwê tişkî dabênekî ji bo mesî ku em dikin dika em xwê dabênekî. Şilekî wî bere we yanî ek wek nan çêdibe. Baş e. Em arvan babinê ber hêdî hêdî çêbibe. Wek qivama wî wek şorbê tîr bê yanî gire. Tamam. Hêdî biçekin. Li vira av jî heye em ê eka wî bûyî ku tam nerm bibe. Qasî bardaxkî şîr berdayekî li vira jî qasî em ê hema bêje nîv bardaxkî. Nîv qedehekî av dikeve navê. Tamam. Dîsa mirov li hev dide. Li hev baş li hev xwe. Li vira zenîke rûnê gula jî berdimekî hindikî. Tamam. Rûn jî dikeviye. He, qasî kevçîkî xwarinê bikevekê bes. Til hev xwe. Ev ya li di tawê de çêdibe. Tawê de çêdibe. Vê carê li ser sêlê çênakin, em ê dikê tawê de çêkin. Tawa me li vira heye. Tamam, tu tawa xwe hazir ke. Tawa me li vira ye dixwazim ez hêdî hêdî. Ez viya li hev didim tu jî binê pêxe. Tamam. Ev a hema bêje hazir e. Çîçkî di jî avê bike ki. Ber henkî deqekê lê binêrim çawa ne kawî. Tamam henkî ber dike. Hinekî dî av berdinî. Bes e. Bes. Bes. Tamam. Tamam bes. Ez dixwazim hinekî dî li hev bidim heta tu Ez binê amadekariya xwe dikî. Dalyan usta niha tişlekî çêkirinayî berdewam dike ama bêje bi dawî dibe hêdî hêdî. Ew ve qasî me pêşeş hev çêkiriye besî me ye niha. Pêşeş hev wê bes bîye tamam. Baş e niha em bernama xwe û çêkirina xwarina xwe berdewam dikin. Di serî de we dît me Ji bo pasteyê, ji bo cheesecake-ê binêyî me amade kir, me avête sarincê û piştî wî jî Dalyan Usta me bi hev re amadekariya şilekiyê kir. Ew jî niha bêje hema bêje temam bûye. Herî dawî ya dawî maye. Tamam em wê jî çêdikin. Îdî ew jî ku qediya piştî em ê çi bikin? Piştî wî li vira me cheesecake-ê xwe avêtiye dolabê. Bere bicemidê me got. Hinekî cemidiye û niha. Niha. Em ê wî derxe çêkin. Em ê wiya dewam bikin. Dewam bikin. Herî dawî em ê masî çêkin. E, dawî ve me qerebê xwe çêkirî. Em cheesecake xwe temam bikin bavêjin dolabê. Dolabê de bere qasî 4-5 saet tê de bicemidê. Daha em ê wê çaxê dî derxin bê xwarinê yani. Yanî divê tamam. Baş e nexwe em berdewam dikin. Piştî ku ev qediya gavekî dî em ê bi çêkirina pasteya xwe, cheesecake xwe berdewam bikin. Belê me ewa xwe ji cheesecake xwe ji sarincê derxist binê wî. Binê wî me got bû bicemidê, cemidî ana tam çêbûye. Tamam. Cemidandiye weke rûnê malê me kiribû ki me got bere te tam bicemidê. Rûnê malê û fistiq, findiq. Eva kutandî. Tamam ê helandî. Heta de cemê tam tamam bî. Ez em ê serê. Niha me çi bikin ince bêje. Mastê wê em ince çê bikin. Tamam. Li vira mast û ew penîrê labne heye. Labne peynîriye û mast e. Mastê çikandî ye. Tamam. Ev ya jî divê tevlî hev bibe. Tevlî hev bibe. Tamam. Mastê gere tirş nebe. Labne peynîrê ji xwe tema jî xweş e wek qeymax e yanî tema pir xweş e. Ji wî qasî yanî mastê tirş pê nabe ha. Gereke mastê ne tirş be. Şîrîn be. Mastê şîrîn. Yanî wiya divê mirov dîqat bike mastê ne tirş be. Tamam baş e. Mastê ne tirş be. Vaye ev tamam e. Li vira jî çokolata me heye. Çokolat dikeve navê. Çokolata dikeve navê. Ji ber wî qasî mesela cheesecake bi awayê din em çêdikin. Çokolata nakin êkê. Em şekir dikin êkê. Em şekir dikin hêkî arvan dikin êkê. Û mast dikeve êkê, hêk dikeve êkê. Me vê cara hêk nekir êkê. Tamam. Viya hazir çêdibe. Yani bi hin şêwazê dî jî mirov dikare çêkir ya. Ev ya Gotinekî îngilîzî ez bawerim ne cheesecake ku dibêjin. Cheesecake yanî cheese peynir. Yanî ji penîrê. Penêra dibêjin. Tamam. Kektir yanî ev jî li vira devanek ev jî çikolata spî ye. Çikolata spî ye ez qas kevçîkî têkimê ki ev ê dinê jî em ê di zikê wextê ku çêbû em ê berî serê din. Tamam ev jî kevçiyekî me. Û li vira dixwazî qas kevçîkî krema jî tê bide vira xwe. Ev qirema jî ez bidime te. Nekî ji wî jî vala bikî. Ah kevçiye Eylûr. Tamam. Ev yan ced berdine navê ne? Em viya berî zika didin, em ê bavê ji dolabê wek dondirmê ew ê bicem bidî. Divê baş bicem bide. Tamam. Dîsa em bêxin sarincê ciyê ciyê bûzê. Bu ciyê bûzê. Bavê jî ciyê bûzê nebe jî Eger ku dema mirov hebe. Zamanê mirov hebe. 4-5 saeta mirov bisekine. Erê. Tamam. Tu wê çaxê dikarî Wavê jî mesela êvarê çêkî şeveqê bixwî tişkî nabe. Ema wextê ku zemanê te tune bê dem tune bê. Belê. Tu wê çaxê dikarî bavê jî dolaba cemdanê cîkê cê bûzê. Tamam ev hema bêje wekî dî tiştekî dikeve navê. Ana viya tamam bavê jî dolabê berê hinkî bicemide. Tamam ev yê di vî navberî de çaya me keliya me bigirin. Ev jî tamam e. Hemî kevçî hinkî parêkî ser wî Dûz bikim bi çirpma têlê çênebû. Aha nişanê. Bavêjin sikî bûzê bi binî kire serdara be tam erî jê dina bêje. Ha tamam. Belê em berdewam dikin bi çêkirina masiyê xwe. Niha îdî Dalyan Usta wê yek bi yek nîşanê me bide. Tê bi çi dest pê bikî? Ez ana li vira sê hev çar hev sîr heye. Ez ê wan çê bikim. Pîvaz me heye. Tê hûr bikî wana? Ez ê hûr bikim. Hêdê. Tê ji bo çi hûr bikî? Ez ê van tavê ji bo masiye çêkim. Masiye xwe zana zikê wan biqelêşim. Zikê wî ew hestî wî tevî jê derxim. Em van masiya ji dê me bidî. Levreke. Masiyê me xweşik in. Tamam. Li vira sîrê me heye ez hinkî dixwazim hal bikim. Yani bi vana tê hûr bikî û her wiha di nava masî de wê sor bibine. Evet. Tamam. Baş e yani em bizan bin çawa çêdibe ji bo ku yani dema ku mirov çêkir mirov ji ber her tiştê wî em zanibin çawa tê çêkirin. Baş e va sîrê xwe û pîvazê xwe dest pê kê de hûr dike Dalyan Usta. Wek jûriyên em hûr bikin yani pir zêde me nakin. La ne zêde hûr be. Ne? Erê. Xwazim ya bavjim skê. Tamam. Niha ev hûrkirinayî tamam e. Hûrkirina ya tamam e. Tamam. Dixwazim bikişînim ber tawê ji bo em bavajin. Tamam. Dakika te. Dakika. Pîvaz û sîrê xwe li vira rûnê malê tinkî bide birê xwe. Mê berdêkê. Tamam. Ev ya rûnê malê ye. Ev pîvaz û sîr di nav wî de wê sor bû. Eh, nav wî de sîr sor bû. Baş e. Ez pîvaza berdime bere hêdî hêdî tê de sor bibe, di vira îsota zena hinkî dijî hûr bikim. Te dixwazî pê hêdî hêdî tê re li hev xe. Tamam. Ez viya li hev bidim tê inca îsota îsota bidim. Yê îsotên sor in ne? He îsotê sor. Kapya ku dibêjinê. Kapya. Ewan îsotê ne tûj e. Evê ku bixwaze dikare evê tûj jî bîne. Tamam. Dalyan usta niha destpêkê me pîvaz û sîr avête nava tawê. Pîvaz û sîrê me hinkî mirin. Piştî me îsotê sor avêtin serê ew jî hinkî miriye. Tamam me firingî sor me avêtine ki ew jî dipije. Me dora cehtirî xwê û îsota hûr jî avêtê ki ew jî te ber hêlî dî bipije. Di vira masiyê me heye. Me dest masiya bikin. Masiyê xwe me çêkin zika. Ev bila li vê dirê bipije. Em niha tên dest çêkirina masiya dikin. Levreke he. Levreke. Masiyê behra ye. Behra ye, masiyê pir xweş e. Di nav masiyê behra de ya ji vanê herî baş levrek e na? Yek ji vayê baş e yanî. Yani levrek baş e. Daha ji vê çêtir jî hene. Belê. Mesela daha viya jî pir xweş e. Pir viya û çupra tüketmiş dibe yanî. Yani çupra jî tê baş tê xwarin û her wiha levrek jî Ji masiyên behrê yê herî xweş in. Niha Dalyan Usta ji me re îca masiya çêdike. Ev tiştê ku me avêtine nava tawê de. Ev masî jî wê pêre dîsa pije. Masiya ne zêzikî wî. Van hestî wî tevî jê derxim. A dasiyê navê tê tevî jê derxim. Tevî jê derxim ez ê. Baş e. Sadece goşt bimîne. Baş e. Îca bûyî awê ku hatî paqijkirin tê di nava tawê de bipije. Erê. Van hestiyan paşê dikin şorbê çê dikin. Şorba mehsiya. Ha ev ya jî nayêne avêtin. Na ev jî nayê avêtin. Wextê ew jî tiştekî baş e. Ew jî çê dibe. Da sîwî jî ji navê derdixê. Her wiha divê ji çermê wî jî pak bibe. Nasıl? Çermê wî jî pak kir. Tamam. Dalyan usta. Hema bêje masiyê me Masiyê me tamam e. Tamam bû hindik ma biqede. Tamam. Êdî paqijkirina wî piştî qediya dora pijandina wê ye. Ew jî em ê nîşanê temaşevanê xwe bidin. Me Dalyan usta masiya tev ji ew ê pak kir. Ji çermê wî û hestî dasiyê wî wî dî yanî bi rehetî mirov dikare bixwe wî masî. Na. Hestî tê tune. Êdî dasî jî tê de nemane. Wala hinkî parê hûr bike. Tamam. Masî xwarinekî gelek bi feyde ye jî. Wala masî goştê masî ji goştê sor çêtir e dibêjin. Erê ji heyla tenduristiyê re gelek baş e masî. Çend cara bernama nan û dan de me xwarinên masî çêkirine û xwe yên xweş jî me mesela em çûne Gola Wanê me li wê derê masiya girtibû û her wiha di tenûrê de me masî çêkiribûn. Dîsa li Dêrsimê tê bîra min me bernameyekî masiya çêkiribû li wir jî bi şêwazekî dî alabalix ku dibêjinê bi rastî jî gelek xweş bû. Masiyê ku me li Dêrsimê jî çêkiribûn. Ev jî Em dikarin bêjin bernama siya ye ku em ê ku masiyan çêdikin. Bila ev jî bi şêwazê Dalyan Usta masiyê levrek di nava nanê şilek de. Qediya. Qediya me vê çêkir em hinkî av kilêkin bişo em ê bavêjin tawê berê tawê de bipijin. Ew înca di nava wiya ji me re bêje di nava tawê de wê çiqas bimîne? Masî zû dibije. Ege di zikê tawê de qasî 10 deqiqa de derdikeve yani. Qasî 10 deqiqa di nava Fireng, îsot û pîvaz û sîrê de wê bipije. Bipije. Piştî wî ji xwe zaten dikê navê nanê şilekî li vir. Em ê wiya jî nîşan bidin. Em ê bavêjin firinê hîn. Em berdewam dikin. Em berdewam dikin, me masî dane ser agir, li wir hêdî bi dilê xwe dipije. Her wiha çîzkeka me di sarincê de hinekî cemidiye. Cemidiye, ana hinkî cemidiye li vira çokolata me spî heye, me hinkî helandiye. Ew ya hinek maye. Li vira jî hinek findiq mabûn, findiqê me yê helkirî ew ê kutandî. Min wan jî bikin zika. Hinkî li vira li hev bixin em ê berî ser bidin. Dîsa em ê bavêjin dolabê. Li vira hinkî qirema maye em ê wî jî berî sikerin ji bo qasî çikolata me çikî nerm bibe. Tiştê mayî tevî tev Tevî tev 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 li hev bibe ji bo nek boşê jî neçe. Ew nebû. Têviya bêxî ser cheesecake. Ez ê bixim ser cheesecake. Tamam. Viyankî li hev xwe bira hinkî tam çêbibe. Ber hinkî rehm bibe ya ji bo qasî ku xweş dolabê de qasî 4-5 saeta bimîne bicemidê daha xweş çê dibe. Tamam. Ew qas dema me tune em jî davêjine ciyê sar ji bo ku zû bicemide. Ciyê bûzxane. Eva tevî jî li ser kir. Me hinekî gûz jî derxist. Me hinekî gûz jî derxistin. Dikarin fistiq jî hebin bavên ser. Zikê wê de fistiq jî hene, findiq jî hene. Zêdetir destê we de hebin, dikarin gûza jî bavên ser, dikarin fistiqa jî bavêjin serê. Me di destpêka bernameyê de me nîşan neda, paşî Kader Usta got eger ku gozê me hebe, Me gûz jî bavê serê me got. Bera ser din. Ji ber yekî me danî ber xwe, eger ku lazim be me wî jî lêkin. Eh. Temaşevanên hêja belê êdî em hêdî hêdî ber bi dawiyê ve tên. Me herî dawî pasteya xwe carekî dî ew tiştên ku me li ser kirin Me avêtine sarincê ew ê hinekî dî bicemde heta ku em înca masiyê xwe xwarina xwe yê esasî temam dikin. Niha em ê çi bikin? Masiyê me hezir e. Ez dixwazim min jî çê bikim. E, li vira ye. Tamam. Di kelê ez binî bigirim. Ev av tamam. Ava wî çikiya ye ji xwe av dide hindik maye yanî hindikî pê maye av. Li vira Nanê me şilekî jî heye. Tamam. Wê jî deyne ber xwe. Deyne ber dixwazî. Li vira jî penirê me heye. Tê çi bikî Li vira tasa me heye, tas me aniye ji bo qasî ku em van qirebê xwe bikin zikê tasê. Karê wiha bifetirênê. Ewa zikê wî kûr bibe ji bo qasî ku em masiya bikin zikê wî. Di vira penîrê me heye qaşar peynîrê. Tênekî bêxî binî. Hindikî têkin binî. Tamam. Ondan sonra Paşî. Li vira em ê ca goştê xwe bikin ser. Masiyê xwe. Ev tiştekî balkêş e dixwazî a miha baş tije bikin. Ev şêwazî çêkirinekî balkêş e rastî. Ev ya pir xweş tama wî jî xweş çêdibe. Em carna di kiremîte de çêdikin di şê yanî ber misafira. Tamam. Vê carê em di zikê Ev ya şilekî me kire bi nava tasî. E. Hinekî me penîrê qaşar me xiste navê. Me kiriye binî. Ev masiyê bi sos. Masiyê me erê bi ava firingiye bi îsota bi sîre sîr û pîvaz e zikê wî bi hemdê xwe tê de pijiyaye. Hinkî cehtirî tê de ye. Tamam. Yani me koy tem hatê serî bigirî. Ez serî wî bi eynî bi nanê wî dîsa me bigirin. Tamam. Serî wî tê girtinê wa. Belê. Ve ser wî girt. Ceme ova biqelibênî. Aa, eca bi vî awayî. Bi vî awayî em ê ana bajin em ê çi ha wê bikeve firnê carekî dî. Bikeve firnê em tevî çê bikin. Tamam wê carekî dî bikeve firnê de. Zikê wî kêrkê jî bavêjim zika ji bo ku derkeve parekî. Tamam. Dîsa em ê viya berdewam bikin. Ez dibêm şeş heb wê derkeve jî. Ew ê derkeve, şeş heb çê dibe. Tamam. Wala bi rastî jî ji bo masiya ji bo çêkirina masiya şêwazekî balkêş e. Temaşevanên hêja hûn jî dibînin. Dalyan Usta vê heftiyê jî carekî dî xwarinekî hem balkêş hem jî xweş çêdike. Em ê li tama wî binêrin dawiya bernameyê. Di wê navberê de ew cheesecake me di firnê de ye, di sarincê de ye. Ew jî di çêdibe. Îca hêdî hêdî em ber bi dawiyê ve tên. Piştî ku ev qediya te avête firnê. Divê çend deqe bimîne di firnê de? Yanî di firnê de qasî ku em hinekî qaşar jî bavêjin ser. Di qasî 10 deqe, 15 deqe hinkî hema penêrê Kaşara penîrê ser bihele. Ser bihele reng bidekê ji bo ku pir ziwa jî nebe yanî ewk nebe. Ew qas bes e. Êne xwe em berdewam dikin bi çêkirina nan masiyê nava şilekê de, nanê şilekê de em berdewam dikin. Hûn jî li me temaşe bikin ji nêz ve bibînin Ka em vê xwarinê çawa çêdikin em tev bi hev re dibînin. Belê Dalyan Usta masiyên me xiste nava şilekî de. Masiyê nava nanê şilekî. Niha 5 heb jê derket. 5 heb jê sê heb masî yani yê sê masî masiyê ku sê meriv bixwin sê kes bixwe me kiriye ji bûyî 5 yani 5 5 kes dikarin vê xwarin bixwin em jê em ê li hev parve bikin tişna me ku eger têra me neke ev qediya niha ev ra ana tamam ez ê ser wî biqelêşim kêrê Tamam ji vir rakin nexwe tamam Vay me kêrê ew kir Tamam Te ji bo çi diqelêşî? Ji bo ku me zikê wî penêr avêtiye kê em hinkî din jî bavêjin ser ana. Ha ew penîr ji xwe ketibû bin de niha derketî ser. Ya ji bo ku hem baş pije jî. Baş pije jî bihadê jî. Me hinkî penîrê me mayî jî têl serî bikî. Anca wê rengê wî jî xweş bibe dîsa. Bira me hind me qasî firin vekiriye 180 dereceyê de yani germ bibe. Tamam. 10 15 deqî de çê dibe yani. Heta wî çaxî ez dibêm pasteya me ku me xistiye. Pasta me jî wî çaxî inşallah tamam dibe. Karê me qediya li Karê me qediya em ya bavêjin firinê yani. Ê tamam em ya bayne firinê em îdî hêdî hêdî ber bi dawiyê ve tên. Înşallah piştî ku ji firinê jî derket em ê hem nîşanê we bidin hem em ê bi afiyet bixwin. Masiyê nava nanê şilekî me avête nava firinê em berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja va êdî em ber bi dawiyê ve hatin. Dema xatirxwestinê ye. Lê divê em li tama van xwarinê ku me çêkirin bikin. Dalyan Usta. Masiyê nava nanê şilekî. Belê. Û li vira jî tatliya şîraniya me cheesecake. Belê. Ew jî hazir e me diviya qasî ku şeş heft saet dolabê de bû me feqet me Çi dema me tune bû me zû derxist. Nekî ji qasî parî nerm maye. Tamam tişt nabe em ê li tama wî binêrin. Tama wî em ê binêrin. Destê te sax be. Sax be spas. Em carekî dî spas dikin ji bo te. Te xwarinên gelek xweş bi rastî wisa xuya dike. Ev ya masiye nava şilekî de nanê şilekî me avêtibû firnê ji firnê derket û te xemilandiye me daniye ber xwe dixwazî dê em li tama wî binêrin. Tama wî binêrin em nîşan bidin. Divê em çi bikin? Em viya. Bi kêrê navê xwe ji bo qasî ku em masî wî ji tevî tê de bê dîtin. Em qet bikin temam. Ha. Belê bi rastî jî pir baş xweş xuya dike. Em li tama masiyê xwe dinêrin niha. Ez gelekî meraq dikim. Dalyan Usta dema çêkir. Masiyê wî dibînî tê de ku maye. Belê. Gelekî bi himet çêkir û her wiha emekekî mezin bere da. Em ji bo wî wî carekî dî spas dikin. Ka cem li tamayî binêrin. Tu jî kerem ke ka binêre çawa çêbûye. Dalyan Usta bi rastî jî xwarinekî hem pir balkêş e û hem jî pir tamxweş e. Destê te sax be. Gelek xweş çêbûye. Em spas dikin ji bo te. Em li tama vî jî binêrin dixwazî. Ew çatala me ket tişt nabe. Em ê binêrin ka ev çawa çêbûye. Ev ya pêwîst bû pê 4-5 saeta Dolabê de bimîne ji bo ku baş xwe bigire xwe bijde. Hinek me zû derxist lê belê di gel wî jî bi rastî jî cheesecake-ekî pir xweş çêbûye. Ji bo wî jî destê te sax be carekî dî. Temaşevanên hêja îro Di metbexa nan û dan de me ji bo we masiya di nava nanê şilek de û her wiha cheesecake me çêkir ya di nav de çikolat hebû, penîr hebû, mast hebû û her wiha piskewîta me binê çêkiribû. Du xwarinên hem tamxweş hem jî sereke hem şîraniya me xwarinek sereke bû hem jî ev masiya ku me çêkir. û her wiha ji bo bernama nan û dan, ji bo metbexa nan û dan em dikarin bêjin men wekî dî tevlî bû. Em hêvîdar in hûn jî li mala xwe bi awê me nîşanê we da ji ber ku ji serê heta binî çawa tê çêkirin yek bi yek me anî ser ekrana û êdî dema xatirxwestinê ye. Heta bernameyekî dî bimîn nava xêr û xweşiyê de dem baş. Spas Dalyan. Spas, spas. Dem baş.